Gelê me yê hêja ez dixwazim carek di bi hawakî di dengê xwe bigihînim we. Niha va rojana hûn dizanin li welatê me gelek tiştê xirab çêdibin mixabin malbatên Kurda, bajarên Kurd, gund di bin dagîrkeriya dijminên gelek xedar de yê. Miletê Kurd di rewşeke qet ne xweş de yê vê gavê. Bi ruhî, bi moralî, bi hêvî hindikî şikestî ye. Belem heger miletek ruhê xwe sar bibû û hêviyê xwe bişkiyên, bi rastî dişkiyê. Gerek mirov li ketina jî tu carî hêviyê xwe neşikîne, ruhê xwe sar neke. Yanî heger tu ket xebat û xizmetekê êşê xwe jî bivê nevê hene. Mirov naxwaze kes bimire, mal bela bibin, welat bêberdan, zehmet û êş û xwasî çêbibe. Belem dijminên dagîrker Kurdistan perçe kirine. Ji xwe bi salayî heyva tişta lê miletê Kurd her ber xwe dide. Bila ev berxwedan her berdewam be. Van rojên dawiyê ser mesela Rojavayê Kurdistanê dagîrkeriyake gelek giran heye. Hûn zanin li Efrînê çi kirin û hîn dane ber xwe dibê mê herin seranser. Yanî gelê Kurd ber xwe dide. Çi destê wan tê dikin. Bi gerîlayê xwe, pêşmergeyê xwe, bi gelê xwe bi her awayî xizmetê dikin. Vêca li derî welat jî Ew çalakî û rêçûn û konferans û kongre û komek çêdibin bila ew jî gelekî organîze bin, bi rêk û pêk bin. Li kîja welatî çêdibe gerek mirov ragihandina wî welatî, medya wî welatî û ewlekariya wan hemiya agahdar bike, baş bête parastin, kesê tê li rêçûna û li civîna û kongra diaxafin bêtir bi zimanê wî welatî biaxafin. Mesela em bêjin li Almanya çêdibe bi almanî bê axaftin. Ne gi hinek helbestvan û ristevanê me derdikevin helbestê xwe bi kurdî ha ha leq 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 wî hawayî tenê ne. Temam em ê helbestê xwe, risteyê xwe bixwînin, stranê xwe bixwînin ji xelkê xwe re, belem em piştevaniyê ji xelkê di dixwazin. Ji ber wî hawayî jî gerek em li goreyî rewşa wa welatana hêz bidin xwe û bimeşin. Ew rasttir e. Di nav me de kelereq jî gelek hene. Kelereq zû tê xapandin. Mît û ît û ajan û filan bîvan dikevin nav. Zateyên mejiyê kurda hinekî parçe bûyî zû tê xapandin hûn dizanin. Kane tiştê xirab jî, bûyerê xirab jî kane çêbibe bila ewlekarî gelek gelek baş be wî warî de. Û li kîja welatî wek me got zimanê wî welatî bê axaftin da ku ew xelkê wî welatî bi me têbigihîn û piştevaniya me bikin. Vêca em divên miletê Kurd bi hawakî netewî hereket bike. Bes êdî A partî, B partî, C partî û D partî yanî tu li elfabakê mêze dike elfabak tenê bi yek tîpê çênabe nabe elfabe. Gerek Ji A heta Z ew elfabe temam bûbe. Miletek jî wisa ye. Ji ber wê yekê jî nebe filan kes dîsa çû ba filan partiyê, nizanim çû ba kê ya na. Hele bo hunermenda, hunermend malê milet in, zimanê xelkê ne. Mirov nabêje bila ele filan hunermend ji vê partiyê re, vê partiyê re. Ev qet ne rast e. Erê mirov xizmeta hêz û hereketê xwe civakî jî dike. Mirovan bi tenê nahêle. Em ê xizmeta partiyê xwe jî bikin. Komekên xwe, komaleyên xwe, saziyên xwe em ê qîmetê bidin wan. Belem her kes rêçebaziya xwe baş bizanibe. Zanibe çi dike wê bêtir bi ser keve. Ber wê yekê jî sibê jî li Düsseldorfê heye, Hamburgê heye, li Bonê heye, taybetî li Bonê mimkun e ez jî amade bim. Li Münsterplatz Bonn çêdibe saet li duduya dest pê dike. Hêviya me yî xelkê me li wir amade bibe ku em hevdu bibînin. Êş û elemê xwe, gilî û gazindê xwe, lomeyê xwe ji hev re bibêjin û hêvîdar im bêtir xelkê alman me bibihîze. Ji ber wê yekê jî em programa xwe zêyatir bi almanî amade bikin. Silav û rêzê min çavê we maç dikim heta sibê kam bibîn çi dibi çi nabi dem diçû derbas dibi jiyan pêvajo pêvajo yê temenê mirova jî pêvajoyek e lê wî temenî çendî kurt ya dirêj mirov dijî mirov wezîfeya xwe mervantî însanî baş dikane bi kultîvîte bike. Silav û rêzê min bimîn di xweşiyê de.